Eva cejna gundê Xetarê û Hecî Hêrs Hekîmê Luqman e. Wextê em Êzidî tabiê kerema Xwedê û tabiê batina Xwedê û tabiê axretê. Wextê kerema Xwedê bo me tê. Keyfa me bi rehma Xwedê tê. Keyfa me bi dana Xwedê bi îkrama Xwedê tê. Em xweşiyê dikeyn li van rojên melûm ev kerem bo me hatiye Hekîmî Luqman, Hekîmê Zehrê Batinê ye, Hegîvêr Sê Hekîm. Gelek em bi xêr hatina we dikin ser sira û ser çava. Her dereke tewafek lê hebit, îdek lê hebit, cejnek lê hebit eva xweşî û keremê Xwedê bo miletî bo Êzidîya wê hatî. Em hîvê ji Xwedê dikin. Xwedê serê sera ye. Wahidil Qehar e bê şirîkê vê heval e. Rehma xwe berdete erdê Xwedê û rehmekê berdete dilê vî beşerî. Ev beşere dilê wî tijî rehm bit û nexweşiyê û edabê betal bikat. Em hîvê ji Xwedê dikeyn. Tu rehmekê bavê dilê vî beşerî rehma xwe berde erdê Xwedê. Dilê vî beşerî bi rehm bit ev beşere bi xêr û xweşî têk da rabit û rûnêt bixwot û vexwot bi emrekî dirêj bi emrekî xweş bi rokî spî bi serekî bilind bi êzidiyatî bi hemû ehlê Xwedê bi hemû ehlê Xwedê her kesekî teng û taliyê li gel mileta neket em bo re dua çîne her kesekî tadî zilm û zorê li miletî neket em bo wî kesî dua çîne. Eva gundê Xetarê ye. Elhemdulillah ji Xwedê Xetar ava ye. Ji ilmê Xwedê, ji serok û serdara, ji miletî her re nêzîkî 2000 3000 malî ye. Eva heçoka yanî kesek ji gundî neçoye xarice yanî gundî ava ye. Elhemdulillah ji Xwedê me ji Xwedê qebûl e, me ji Xwedê qebûl e. Eva xweşiya Hecî Vêrs e, Hekîmî Luqman e, Hekîmê Dehrê Batinê ye. Em gelek ehtiramê dikin. Ew ji bo me teqsîr nake bi kerema Xwedê. Bi kerema Xwedê. Em miletê Êzidî tavê kerema Xwedê. Her kesekî tavê Xwedê bit. Zilm û zorê li miletî, li hevalê xwe, li cînarê xwe, li Êzidî, Feleh, Cihû, Bisilmanî neket, ew ehlê Xwedê ye.